Guhdarên Dengê Hêvî FM, guhdarên hêja û delal dema we xweş bê, di xelekeke nû de ji koşeya nûjdar em ê bi hev re li hola Diktor Saroxan Îbrahîm bin yê pispora di nexweşiya dil û yê daxiliyê de. Dembaş diktor. Sala ser çavan. Diktor em îro xeleke me ya îro tê ji me re behsa celta bike tê ji me re kerem ke behs bike. Belê. Îhtişa edala qelbiyê em dijîn celta. Ber navê celta bûn nexweş. Wê jî niha kina îhtişa edala qelbiyê ji bo lo piçikî nexweş an ayê milat wilo wetî pê az nebê bi vê ştegalê yanî ev nexweşî hingî dibê bi wextê re zêde dibê. Yanî gotî sal sala dîtir nisba wê bêhtir dibê. Esbabê gelk hene. Yê esbabê gotî yê wilo gelkî gotî mutedawil ewna yê marûf ewna yek jê yê meseln çarvexwer cema bêhtir in, yê dext bara heyî bêhtir in, yê sikerî bara heyî bêhtir in, yê kolesterola gotî bilind bî ew jî celta bara bêhtir in. Dû re ê heyata wan nexweş bî em bê şidde nefsî ewna wextê yê her wextê gotî di qeleqê wilo tiştê wilo di halatê wilo de bin ew jî muarad in celtata ji bêhtir xeyrî wan a. Dû re di emrê Çûçik de ji zilama bêhtir in ji pîreka. Heta ku pîrek mesela ji cila xilas bê gotî ji dewreyê piştre wek tixlê wek hev lê tê. Me got esbabê wîna gelekî dîtir jî hene. Û aradê wê marûf in yanî yek jê ê nexweş muracaa dixtora dike êşeka zor mesela gujî singa wa de ye yanî însan çiqa bijê ez dihemlêm nahemlênim pê re mumkin e xwêhdanek hebe an vereşandinek hebe yanî dû re mumkin e dexta wa nimiz bê an bilind bê va gotî va arada muracaa dixtora dikin ê doktor jî îstiqbala wa dikin mesela piştî wa Pirsa ji wa dikin û fehs dikin, textît ji wa re çêdikin, tehlîla ji wa re çêdikin dişexisên. Wextê şexisandin ev nexweşê çi nexweşê celta bê mualeca wan ne li malê û ne li îyadaya li meşafiyayê jî. Ji bo wilo em dibêjin nexweş wextê nexweş kete şikê de an ê pê re kete şika nexweş û celtaya yani em dibêjin yufadal nexweş berî bide misteşfê here misteşfê li meşfê gotî Tixtor bixwazin ne her îyade çunku eglebê îyade tixtora li vê dirê tabqa yekê ne an dûr in ji bo li bijin nexweş bila herê meşfê û meşfê tixtor istid'a bikin ji bo ku dikaribin îlaca wê di wextê nêzîk de bikin. Îlaca celta jî hingî bê witî wesalê îlacê zêde dibin. Tê mumayata din hebika diku witî gelek hebik naya heba hene. Di newana û li dûvra derzîn hene em dijin halat xesra yanî wê xesra ku ragirtî dirma modê ew ra ew xesra ji ra dihelê û radivebê û piştî wêna qesra jî derketina mantiqa me jî hene teswîr şerayî jêr çêkir wextê xesra hebêtî Ê mesela mumkin e bi derman nehelabê tengbûn hebê mesela wê şebekê deyne an wê balonê deyne wê tewsî bikin û na. Ji bo wilo. Doktor bes çi emrî de bêhtir halatê celta hene û bêhtir di nav pîreka de hene yan di nav zilama de hene? Me emir yanî ji çilî û banî de ji çilî heta 50 gelek hene. Di hemû emra de hene bes ji çilî heta 50 bêhtir in. Wekî heyata insana vê fitrê de Şiddet gelkî cema heye û gotî yê daxt barayî heye nizanî daxt bara heye heta ku celta bara çêdibî. An sikerî bara heye nizane heta ku celta bara çêdibî. Yani ev emrê he belkî bêhtir çêdibin û cem pîreka me got cem pîreka û zilama emrê piçûcik de yanî ji heta 40 salî yani heta pîrek di dewrê de zilama bêhtir çêdibê ji pîreka. Piştî pîrek ji cila xwe dibê teqrîben weke hevdû lê tên. Bes niha jî li mulahazê wextê pîrekê çixarve xwer bin ew jî wek zilama lê tên. Yanî ew jî nisba wa teqrîben wek hev lê tê. Ama wextê neçû her vexwe bin cem zilama bêhtir e ji pîreka. Doktor heta çi derecê nexweşê celtayê divegerê ser tebîeta xwe? Yanî divegerê were navegerê? Çi qa zû mesin were tedbîrkirin mesin. Wek gotî yanî yanî bêjin neqeba celta û îlacê çi qa nêzîkî hev dû bê bêhtir firset ji nexweş re heye. Yanî yanî ew xesra were helandin an ra were vekirin xwîn vegere gotî dil yanî nisba yanî ev gotî tenasib wek gotî terdî çi qa yanî wext nêzîk bê feyde bêhtir e. De baş e doktor dawiya xelekê de em spasiya te gelekî dikin ser va zanyariyan. Sağ ol.